Her fermanberek dibîte xudanê hesaba xwe ya benqî ku ev e bi serê xwe mifayekî yekcar mezinê tê de hey. Bo nimûne em bêjîn dê rêja wedaîa yan jî spardiya li benqê de zêdetir lê tên ev e jî bi serê xwe dê bîte eger ku vejînek em bêjîn di sîstemê benqî de çêbîtin ji layê xwe ve piştevaniya ya projeyên biçîk bête kirin. Dîsa ji layekî dî ve dê parekê pitiriyê berdest bîtin bo hikmetê ku bişitin pitir proje TAPê berdewamiyê bidetê. Ji mifayê diyê ku fermanber çêtin mifayê xwe jê bibînîtin her gava bibêtin parê wî diyê berdest bîtin. Ew qerebalix û sira û îzdîhamê ku berî nikeş lîstê di moça çêdibîn û heta bişên herêk moçê xwe wergirîtin ew hemî dê jê ve bin û dê şêtin bi zîtirîn wext karê xwe an jî moçê xwe wergirî. Sebaret ku hikûmeta herêmê dê çend şêtin di vî mawê henê de evî karê henê encam de bêguman hikûmeta Herêma Kurdistanê wextê biryareka bi vî rengî henê detin pêşwext ewa karê xwe kiriye û dizanin ka şiyanê we çend in û di çi wext de evî hesaba henê yan evî jimara henê ya fermanberê may hesabê benqî bo çêkin. Çimkî me dît di wextê borî de bi şêwekî gelekî baş û pîvay jimareke geleka mezin a ya fermanbera kartê benqî û yê hejmarî min bo hatine diristkirin. Lewa jî me barî heye ku hikûmeta Herêma Kurdistanê diçit wextekî qiyasî de. Eva hejmarê may jî dirist ketin û fermanberê me şêt min xweş evê xizmeta henê wergirî.